Ez dê te li Tebaxê bînim. Ev e nav û nîşana romana nî ya Gabriel Garcia Marquezî ye. Dawîtirîn roman ewa li dema jiyanê de hatî belavkirin li sala 2004 ê bo bi navê Memories of My Melancholy Horse. Gabriel Garcia Marquez li sala 2004 ê wexera dawiyê kiribû. Kesatiya sereke di romana Ez dê te li Tebaxê bînim jinek e bi navê Ana Majdolina Pak e. Ew ê jinê di her salekê de carekê seredana gorê dayika xwe li giraveka dûrdest dike. Di seredanekê de zelamekê dibînit, ew zelame dibêjte divê tu rûtîna jiyana xwe wekû hevjîn û dayik şevekê di salê de biguherî. Ev romane bi ahengan li çendîn bajarên Amerîka Latîn pêşwazî lê hate kirin wekû bajarê Guadalajara û Mexico City û Bogota paytextê Kolombiya welatê nivîskarî. Lê Garcia Marquez ew ê bi navê Gabo dê te nasîn hêşta sax bû ku ew dijî belavkirina vê romanê bû û bi romaneka ne temam didît. Camelia Hoyos ew ê pertûkxana Palbero li Bogota pirêve dibit, hevraya digel Marquezî ku ew romane pêdivî bi kareka zêdetir heye. Her wekû em li ber peykerekî rawestiyayne, yek parçe helanî dibînîn lê peykerî pêtivî bi hinek karê zêdetir heye. Di romana nî de çar laperên destxetê nivîskarî digel şirovan tê de heye. Mario Georgsich ew ê roman belavkirî dibêjit belavkirina pertûkê li cihê xwe ye ji ber ku temamkera sê romanên dumahiyê yên nivîskarî ye û naveroka wê digel du pertûkên dumahiyê yek digirin. Divê li destpêkê bête gotin ev pertûke beşek e ji sê pertûkên Garcia Marquez yên dumahiyê. Evan her sê pertûkan ramanên hevbeş hene, ne wekû hemû romanên Garcia Marquez. Romanên Gabriel Garcia Marquez rastiyên jiyanê diyar dikin wekû hestê evîniye û çîrokên xeyalî û tundûtîjiyê û newekheviyê li Amerîka Latîn. Her wesa bi berbelavtirîn pertûkên millî yên bi zimanê Îspanî têne dîtin her 75% pê de. Gabriel Garcia Marquez navdariyeka edebî ya mezin peyda kiriye eger em digel Mark Twain û Charles Dickens hevber bikîn.